60 سالان که دیگر من نظام که کدا هر کرو ده ده مره دو راوره دادو قربان خلق دایلانی که من دای وفا گورستان. گوتی هر زمانی te Sultan Mendûr. Gotî ez ê herim cem Sultan Mendûr. Hevî navê min bibêjî. Ji li gundê Şemrexê navê Mazîdaxê kem Şemrexê gundê Şemrexê gundê Mêrdînê Mêrdîn fikre de Gola Gulê jê dibêjin li herêma Metîna em hatin dinyayê li wî gundê hatin dinyayê me Gola Gulê li kû Gola Gulê navbera Çinar û Şemrex Dêrikê û Wêran şehar de Rojhilata Başûrê Qerecdaxê yani em wê tava sibê em bêjin yani kevirê Qerecdaxê herikî heta du pêşiya du gundê me bişîn de û jê pê kevirê Qerecdax wir qediyayî el wêrê hatim dinyayê. Rastî nasnama min kimlika min 1962 tê nivîs ama ciya min jî dayîn çika nizanim kîja salê hatim dinyayê berê malûm em Kurdê me yê berê digot işte sala berfa sor hatine dünyayê, sala gayê me mirî, sala işte fırtına ravî, sala rez zêde hatî wî yani ama fermî de 1962 hatiye qeyd kirin. Me mekteba ewil li gund xwend û ortaokul li Şemrexê min qedan. Lise jî min li Ankara dest pê kir, li İstanbul, İstanbul Pertevniyal Lisesi min lise li wir qedand. Di pê re üniversite jî li İstanbul dest pê kir. Em bêjin berê min salkê mamuretî jî kir, maliye memurî. Dawîkê her tişt bûnge ev diket, min dev ji üniversiteyê jî berda, dev ji mamuretê jî berda. Gundê me xerab bûn, em koçber bûn. 10-12 sal em li Çukurovayê, li Osmaniye me jiyana xwe domat. Yani koçberiya me, gundê me seba cerdewaniyê bû. Yani ewilî nuh wextê cerdewanî derket, wê çaxê karê wezîrê hundir digot ki cerdewanî fabrîka bê duman û bê deng e digot. Gundiya digot qey bira cerdewanî tişkî xweş, yani bi çavê hêla li gundê me cerdewanî ji noxtakê de muhîm bû. Etîman fosfat, tesisat, madenê fosfat li gundê me derdike, li wê herêma me, herêma sê çar gunda, gundê me bixwe, ana deqapa siha wê fabrîqeyê maden wir derdikeve. Îca 1974 de temelê fabrîqe hat avêtin, gundiyê wa dore heyata xwe de jiyana xwe de cara yekem maaş stendin, sigorta çêkirin, yani kesî nizanîbû işte her meh maaş çavî tê stendin. Bi wan jî gundiya got qey cerdewanî jî tişkî wanî koyî bi qeflê ewil bi hêzik mezin, mêlkî mezin, yani wê di qebûlkirina wan jî tu nerinê siyasî jî tu nebû, sadece berjewendî hebû. Di 1990 de Allah alem ez wê salê esker bûm, li wextê li esker bûm, li rojnameyê min lê nerî li gundê me bûyer çêbûye. Di navbera gundê me û gundê cîranê me de pusî li wa cerdewana hatibû avêtin. Bi qey 4 heb miribû, 5 heb jî birîndar bûbûn. Îca piştî ev bûyera qewimî li wê derê pê ve hem xwediyê wan cerdewana hem dewletê ji her du hêla digot ki vê hadise ya we kiriye ya jî hûn zanin kî ye. Ê wî gunda jî. 1500 nifûsa wî gundî hebû, 10 12 qebîle hebû. Yani îhtîmala dibi yekî ye mere ez nikanim mere nikanim ben gundkî sûn bixwe bê etir mitir ne ew kesa bi. Îhtîmala yê dibi yani dibi ke em bêjin yek ji wî gundî û ahtaxî kiribi. Çimkî wextê wan çî bikirana yani wa gund her du gunda hevdu zêde nas dikin. Yani navbera wan kîlometrek heye tune. Yani min ê ez veha bêjim Ew 30 sal jî 40 sal jî derbû hîn jî ji mesela ji navê ji gundê me navê yekî nehatî gotin ki welle filan keso işte bi bi teleba re bû em berê ji min navê wan de navê gerîla digot teleba yan hîn nav nehatî dan feqet li wan li hêlkê dewletê hêlkê gole ya we werkî ya hûn zanin kê werkî. Yani tu genc nema di bin îşkenceyê re derbas nebû yani. Mesela aîla me bi xwe Cerdewan dihatin bi ro dihatin gunda digot xalo welle hûn aîla ki mezbût in tu tu eleqa we û vî sûcî pev tune yê ema dibû şev xaniyê me du cara yanî girtin ser mala me tax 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 çî kirin bi tivinga bera dayê Xwedê Teala strandin yani em giş gedê me zarokê me giş mirinê filitî nerî melê nerî tu çîk ji me re tê nema yani tu mana ciya nema û gund vî rastî hebkê bêtifaqî jî navbera gund hebû. Yanî zengînê wan, pirê wan li Diyarbekir malê wan hazir bû, wer gengeşî çêbû. Zengîna yekem rabû mala xwe bar kirin hatin Diyarbekir, feqîra jî nikanîbû yanî tu îmkanê wan tune bû. Can hewlile xwe weka wê ew gunda maalesef seba cerdewaniyê xera bû yanî. Kurdê welatê, Kurdê qirnê me em bêjin êdî jiyana wê demê de. Dinya wan hemkî ji wan sankî teng xuya bû yanî ji ji kurdî pê mesela ez bi xwe hetanî ez hetanî lîse nexwend çavê min bajara nebû yanî min nizanî bajar çawa yî. Wextê min ortaokul qedand ez çav Mêrdîn ketim min got qey ji yanî ji dinyayê de ji Mêrdîn meztir tune yî. Pêrek min Diyarbekir dîm lê nirê abo Diyarbekir hîn mezin e. Wextê ke ji ez çûm unîversîte min Anqara Anqara Îstanbul dî min got artık dinya demek hîn fireyî. Yanî di dinya teng de bû mere nizanîbû ke yanî mere digot qey dinya dinya çawa me digot işte dinya ji hêla rola tê û işte ji girê têznê me jê digot rol ser girê têznê tê û ser girê sorê diçû ava işte roj wir derdikeve dinya wir diqede. Û çerçewa me çerçewa însana ev bû yanî yanî bîn bîra xwe televîzyon tune, înternet tune, qeste tune hew radyoyek hebû mesela radyo hebû radyo jî ew jî feqîre bela xwendin tune bû nizanibû îstasyon çi yî wê bi dûma radyo digirtin heta îstasyon bihata ser îstasyona kurdî saeta wê jî hedi texmîn ew jî saet tune bû radyo Êrîwanê demek wê çakê çi ez bi gedekî tiştê tê bîra min feqet Di gedekiya me de tiştek vêya anaka em zanin way bala me me têkişan vê çakê me nizanî me digot qey biraj me Yeşîlay Qolî jî di mektebê de hebû. Yeşîlay Qolî zarokek ji hevdir xeber bidana, zarokek bi kaba bi şaqula bilîstana, zarokê bi qumarê bilîstana, zarokê bi edebî bikirina û zarokek li derve li dixwazin li wê çakê li qedeqebûnê qedeqebûna zimanê kurdî ji li me çêbûbû. Yanî me elma viya digot, digot em viya dikin. Nedigot yani nedigot em zimanê me em zimanê Kurdî qedeqe dikin. Digot em dixwazin ji bo zaro zû fêrî Tirkî bibe, zû fêrî xwendinê û nivîsê bibe. Ji ber vî awî ziman qedeqedî ser me danîbû. Îja em em gedê gunda bû, em ê biçena mesela biçena çolê, em bavê xwe diçû bavê me diçû kar xebatê em çiya ya çiya ya berpez ya paliyê ya êzing me dikirin. Bibexşîn kerê me hebû. Îca wextê ker ji bavê me dûr kete gore wezîfa me û gere me biçe wî kere banya. Ê me biçe me ker nediye gere me ba bavê xwe kire. Me bi tirkî ba bavê xwe kire bavê me li sîla bang berxê min tu çi zimanê min dipeyivî va çawa tu yani çima bikinî. Û kurdî jî tu li serê wî çayê tu li kurdî biaxivî hevalkî me wê derê navê me bigirte nimra me em sêwê dihatin mektebê me lê nerî nimra me dê lê kirî me yê têr daye xwe xwe feleqê xwe bixwe Va bala min kişandî yanî di jiyana min de. A dinê jî ez hetanê hebe ez viya ji bîr nakim yanî belkî vaya ez wextê ku min bîra xwe bir pê ve veya dîqeta min pir kişandî. Wextê ew etîban li welatê me wekayê fabrîqa wê çêbû mutehîd daha li gunda îşçiya digeriya, li karmenda digeriya. Dema gedekiya me makînek bihata em giş direviyan pêşiya wê makînê, me nizanî makîne çawa yî. Feqet makîneyê eskeriyê ba, makîneyê leşkeriyê ba em me gişa xwe vedişart. Yanî ji tirsa re sûcê me heba tune ba, yanî gerçî gedeka zêde çî nedike, eleqa xwe bi gedeka netene ema zilam, pîrek, xort, keç xwe firq nake. Kîjan bidiya wê mutleqa lêxistin bixwere. Yanî ka lêxistin me wê çaxê me fehm jî nedikir ka ji bo çi li wan dixe. Her kesî digot herhalde sûcê wî heye yanî xeta kirî bere wê. Feqet ê rehmetiyê bavê min Bi nêta ku belkî makîna miteahîta hat nav gund, got ez ê herim ser rê, ez ê ji xwe re kar ji wan bixwazim, bira min bigire ez têkevim. Gundî wek karê karê gundiya îşte cot bû, îşte pez û rez bû, zêde têra wî nekir, gedek em heft heşt gede bûn yanî. Got ez ji xwe têkevim kar. Derket ser rê, wextê derket ser rê şansa wî çima du makîneyê tu cemsê eskeriyê nehat pêşiya wî. Jî nikarî bi xwe jî şûnde jî bikişanda. Em reviya me xwe veşar di pişt dîwêr de me lê weka yê di qulkê taqê dîwêr me lê nerî ka bê çi dibêje. Ji rehmetî bavê min re got tu çi digeri? Got efendim heyran qurban ê feqîro kelîmak hevok tirkî nizanîbû. Yanî bela bavê min nikanîbû xwe bi tirkî îfade bikire ya derdê xwe bigota îşte serleşkerê wê çakê ka rutba wî çî zana baş nayê bîra min. Wek aneka tê bîra min wextê lê xist ew vî şiklî li çena bavê min xist wextê çena xist me lê nerî devî tije xwîn bû. Piştî qediya pê ve û çû pê ve hat malê me lê nerî du diranê wî şikiyayî. Yanî heta ser min wa ji bîra min nare. Yanî ka ji bo çi? Ji bo çi tu însankî nikane bi zimankî nizane bi zimankî tu rabe dev diranê wî bişkînî tu diranê tije xwîn bike. Rastî hetanê min lîse jî xwend. Zêde wek kavê li ser tu têkiliya min a em bêjin polîtîka pev tune bû. Piştî derbasî unîversîte bûm pê ve di lîse de beşa dawiyê de di lîse pê ve derbasî unîversîte bûm pê ve min zanîbû ka çawa dibe çi bi serê me tê ka em li dinya çawa yî. Zaten piştî ku derbasî unîversîte bû şîn de jî gund xera bû. Piştî ku em koçber bû û me zanîbû ku em dinyak dinê yê. Mesela li min di fakultesî bera da sedema berdana min ev çika me derza me mielimê me derza erebî erebî rê me da. Piştî wextê wê rojê jî mijara dersa me ev bû bi erebî ma cinsiyet tu ke miliyetê te çi yani tu ji kîjan miletî. Wextê wî erebî bersiv da melûm merê jî weke bersiva wê pirsê bide. Mamosta got ma cinsê tu ke min got ene kurdî. Du cara tekrar kir min car min got ene kurdî. Cara sisiya min dî got hat nêzîkî min got got berxê min got tu got ma cinsiyê tu ke min car din got ene kurdî mamosta ma qey dengê min nayê yan dengê min nayê te ya guhê te siqintîk tiyayî. Min dî deftera xwe danî got tu ji kû yê berxê min? Min got xoca me ji Mêrdîn im. Got tu ereb î yan tu kurd î? Min got ez kurd im. Got tu tevlihevî te tune yî ne war? Yanî wextê got zora min çû. Min got wela mamoste tu tevlihevî min tune yî ema te hebe nizanim. Yanî ezanim ez kurd im yanî. Got kurdîya xwe ji min re îspat bike. Marmara Îlahiyat Fakultesî sene hezar sal 1990 yani 89 Ê nodî zaten min dev jê berda 89 88 89. Got kurdîya xwe ji min re îspat bike. Ez jî ketim yanî nakokiyek were kî yani heqeten jî ana jî heta anaka jî min bi niyeta nijadperestiyê min ew bersiva neda yanî îlahiyatê tu dixwînî îlahiyat malûm yanî gerek tu me kesê oldar hele tu bibe işte em bêjin waîz ya işte tu bibe seyda tu bibêje işte bêjin mele tu bêje wekî dî dîn dibe gerek hûn rastiyê bibêjî. Min bi ser wê fitrata temîz wê fitrata paqij rastiya bawermendiyê min got ene kurdî. Got kurdîtiya xwe îspat bike wextê ku wer got zora min çû min got mamoste tu Min got tu mamostetiya xwe îspat bike ez jî kurdîtiya xwe îspat bikim. Min got wela hîn xocam ez ya berê her tiştî ser vêya bêjim. Min bi nêta nijetperestiyê min ji te re vêya negot. Sadece ji bo rastiyê ji bo bawermendiya durist min got kî ez belak ez kurd im. Bi wê nêtê min got ez kurd im min wiha gotî û ez naxwazim zêde têkevim nîqaşê jî. Min got çandik me ya kevnare heyî di me kurda de jî wek wek çanda ereba em karin bav û kalê xwe bijmêrin. Ez zana kanim ji te re neh bav û kalê xwe ez jî qirnê deha ez tornê wa însana min. Navê wan kişa ji te re heb heb bêjim ez navê ez tornê wa însana min. Min bavê min bavê bavê xwe dî, min bavê ciya xwe dî, min ciya ciya xwe dî, min ciya bavê xwe dî û min hevalê wan dî. Giş emrê wan 80 90 sal, êk 110 sal heta 120 sal jî min însanê li dora me min dî. Wa însana gişa pênc wext nimêj dikirin û rojî digirtin û wa însana ji kurdî pêvê tu zimanê din nizanîbû. Ez jî tornê wan im û herhalde îspata min bes e yanî başqa tişkî din nikarim ji te re bêjim. Ê got temam ez qebûl dikim de ama hevalê te gişa got ez tirk im te tenê got ez kurd im. Ya min got mamoste yanî binere em hemkî mantiqê xwe mejiyê xwe bişixulînin. Eger hevalê min giş tirk bin rast dibêjin. Eger hevalê min ne tirk bû dibê tirk bin welleh derewa dikin ew kesê derew jî dijminê Xwedê Teala ne. Yanî li qarşî Xwedê Teala ez sûcdar im. Ez naxwazim xwe sûcdar bikim û ez kurd im diye. Werhasilî got welleh hîn tê vê mektebê neqedînim. Min got Xwedê biqedînim neqedînim wa pirsgirêka min nehate mamoste. Ez pirsgirêka min. Yanî ji wê de dest pê kir ke min got çi bû piştî gund jî xerab bû. Îdina bi hawakî koçbertî me zanîbû ku artî hêdî biçî bi serê me de hatî. Ji ber wî hawî min dev ji mamostetiyê, dev ji mektebê, ji dev memûriyetê, ji ber berjewendiya ez te bêjim etîketê em bêjin bi kurdî navê wê çi ye em bêjin ji dev tîtrêge em bêjin ez bibim îşte bibim birokrat bibim îşte wekî min dev ji wî hawî berda min got em malbatê weka wî li ser hev bihêlin. Me karê gundîtiyê îdine dest pê kir. Piştî du unîversîta şîn me îlahiyat fakultesî û marma û îca açık öğretim jî îqtisad fakultesî jî min Min dev ji wan berda pê ve ez bûm karmendê komirê. Em ji komira navê wî çi jê bêjin komira pê kebaba çêdikin komira darê mazî. Bi ailê re mecbûr ma ez bi wan re me ew kara kir salkê du sala. Ana li Anatolê li bajarê Tirka tişkî di çêbûyî. Yanî piştî vî şerê em bêjin nodî û şûn de, şerê heştê şûn de mesela du beş Kurd li wêrê ne. Berê berî şerê nodî, berî şerê heştê, berê ê wê derê mesela malbatê li wêrê çûne wê derê ya ji bo karê xebatkê çûne wê derê yanî ji xwe kar dînî ji xwe li malê wan mane ya jî Em bêjin li vira mêr kuştine ya ku olayek bi serê wan hatî qizim weke belak bi serê wan de ji belayê re vê wan li wir cî dîne. Feqet ji nodî şûn de yanê artık Kurd bi em bêjin ne malik û du malik yanê çeperê temamê bajara giş bûne Kurd. Yanê mehelê derê bajêr giş bûne Kurd. Mesela mehele di nav mehelê de tek tuk malê Tirkan mabû giş bûbû malê Kurda. Di nav mehelê de Kurdayetî hebû, însan pirrê wan bi kurdî diaxivîn, feqet biçena çarçiyê bi tirkî mecbûr çimkî tu esnafê çarçiyê tirk e yani tu merkê tirk tê mecbûr tirkî biaxivî. Îca çîka herî mezin em bêjin piskêka herî mezin ji bo neslê nuh çêdibe. Neslê kevn Ew tu çer jî bike ew nema yanî wê wî wî bela bingehek wî heye wî zimanî wenda nake. Feqet nestê nuh pirsgirêka herî mezin ew e zarokên nuh tu nikane weka wê wan kontrol bike. Bi rastî bandorê ser yextiyara jî çêdike. Mesela ciya min carke du cara bi cîranê xwe bi tirkî axivî bû. Îja xweyê min îja tirkî wa bi xeletî hatibû ziman. Ez êvarê hatim malê xwe min got bavê ji bo Xwedê ji ciya min re bêje bira ciya min car di bi tirkî neaxive. Min got xwe min çi got wele hîn îro tiştek ji ji cirayê xwe yê tirk got got em ketin bin erdê got navê me derxê. Yanî çi çîrokê pîreka pîreka em bêjin navê keçikeke tirk nebaşî derketî. Îca ciya min bela got wextê ji binî bi ziman bi tirkî nikane bê qîza filan keso got çi qizim. Ê wextê tu bê qizim tu wê nebaşiyê dikişînî ser xwe û ji xweyê min jî îlk wextê mekteba ewil û gund xwendibû ji zaroka fehm dikir ki cam dibê çawa feqîrê wê dizanst. Ez êvarê hatim malê min got yadê emrê te bo îdin zê 60 70 derbas bûyî ji bo xatirê wî şîrêk te dayî min û ji bo xatirê vî 60 70 sal emrê te tu ji vira wa de tu kelîma tirkî bi kesî re neaxivî. Tu daxivî tu me hetka me tînî me îca yanî ema nestê ewil car di ser zimanê xwe diaxive bi hawakî kane wek wê urfe û adetê xwe li ser niga dihêle feqet nestê nuh maalesef tu bingeh tê namînê çimkî mixabin li wê derê her tişt bi tirkî yanî jiyan bi tirkî didome. Ha min bi çi hawî bi xêra xwendevaniyê min weka wê car li kurdiya xwe vegeriyam. Ez jî yanî rastî min jî hebkî ketibûm astengî. Yanî bela bi hişmendiya ke em bêjin rastî û bawerî min lê neketibû, li zimanê xwe nebûm xwedî. Hêdî hêdî min jî artık digot vî zimana man de çimkî min pir dixwend, hala jî dixwînim û xwendina min jî pir bi tirkî bî. Xwendin zêde weka wê zimanê me re dakerin. Feqet piştî ke ez li xwe hayil bûm, Mesela min li wê rê pirtûxanek vekir, di piştî ke hekî min kayê pere ket mista me, min pirtûxane vekir. Min li wê derê pirtûkê kurdî firot. Xwe fêrî kurdî, pirtûkê kurdî kir. Min bi tirkî 4-5 pirtûk nivîsî. Wela ege heta min pirtîk bi tirkî ez fêr bîm tirkî min 4-5 pirtûk nivîsî. 20 sal kurdiyeta xwe min bi wekayê fêrî nivîsê jî û fêrî wekayê çapbûnê jî bû ama Niha min 20 pirtûkê kurdî nivîsibaye. A çer bû 20 sal emrê min, 25 sal emrê min valayî çûye yanî. Zaneke weke gedekê nû ji xwe re bi elma alfabê ez xwe vî yaşê de xwe vî emrî de xwe fêrî kurdî dikim. Ê vêya zilma herî mezin ev e. Ha ez car jî ez oldar im. Kes kes ji min nabe çima tu nimê dikî tu nakî. Kes ji min nabe tu çima rojê digirî tu nakî. Kes weke di hêla oldartiyê tu pirsgirêka min tune. Demek pirsgirêka min ê herî mezin hebûna me ye yanî tê qede weke înkarkirin. Ez ji xwe li hebûna xwe xwe derdikevim. Ha ez car jî oldariya xwe jî bikim ama a min herî mezin ez xwe pirsgirêka min herî mezin bavê min ev zilma lê hatî, ev zilma bi serê min de hatî. Ez naxwazim ez bi serê zarokê min bi, bila zarokê min seba bi tirkî nizanibe, seba bi kurdî nizanibe, bila zarokê min bila lêxistinê nexwe. Wellahî rastî em hîn wextê di unîversîtê de bû. Lîse dikarim bêjin lîse sonê de û unîversîtê wek hayê em li ser hêla li xeta ser xeta bawermenda û rastî haya me zêde ji kurdayeta me jî tune bû em karin wer bêjin. Me digot em bawermend in, em kurdê bawermend in. Bi wî hawî weka wê tev çalakiyê mesela unîversîtê de xebatê wêrenciya me tev bû. Û min zêde têkiliya min rastî berê siyasetê zêdetir li ser mafê merova weka wê dîqeta min kişand. Ez têkiliya min Mazlûm Derê re çêbû. Mazlûm Der malûm komelek oldar û komela mafê mirova yê. Bi vî hawî min çalakiyê Mazlûm Derê min taqîb dikir, weka yê bi xwendevan min taqîb dikir. Piştî gund xera bû pê ve îdina bû doza me, yanî mesele bû vî hawî bû doza min, mesele bûyer bi serê me de hat. Mesele li Osmaniyê Seba rojkê seba gi sade seba gi plaqa makîna min 21 niye çar însan hatin pêşiya min camêra kira weka wê qetil bikirana lînç bikirina. Piştî em bi hat min koçberî hatin virê hatin Amedê zaten me têkiliya xwe Mazlûm derê bi artık bi endamtiyê û weka wê rêveberiya wê de min cî da hetanî gi Mazlûm der xera bû jî min di nav Mazlûm derê de cî girt. Û ji wê derê me dest pê kir pêre Azadî Hereketî me çê kir. Di Irakê di berî me Azadî Hereketî rastî ji ber kar yanî ez hepkî muhasebetiya me ez bêkar mam car de ser me dikan li wê rê qepat kir dikana me çikê krîza Ecevît çêbû me weka yê me dikan qepat virê bêkar ma. Ji bo ez bixebitim min çar sala muhasebetiya AKP'ê kir. Abdurrahman Kurt hevalê min ê mektebê bû. Li wê têkiliya me biyayî min muhasebetî olarak li wir jî wekayê min siyaset nekir. Feqet min li wê rê di tu rol nestan. Yani min sadece karmendî min çêkir û di pê re jî min li wê rê îstîfa kir û di endamtiya min zaten rêveberiya min a Mazlûm e dewam me Azadî Hereketî çêkir. Piştî Azadî Hereketî jî me Partiya Însan û Azadî cakê me ava kir. Yani me rastî yani îro astik werandin kî. Mesela hevalên em weka wê hevalên me yê partînê me yê Kurda hene bi navê belak navê Kurdistanê di partiya wan de heye feqîra weka yê emrê qedeqebûnê emrê qepatbûnê girtinê ji wan hatî. Me got em weka yê bira bi riya siyasetê bi riyak legal bi riyak meşrû rastî yanî erê yanî partiya me weka wê damara wê oldarê heye ama em zêde em olcîtiyê nakin. Yanî em oldar in, em ne olcî ne. Yaşa salon keze digerme nizam kudu herim kuru ne demre duruvere. Dado qurba xelkê daylanêk min dayo xwe goristêna. Gotî her zemanê te.